Ji çanda Efrîniyane ku di rojên cejnên Remezana pîrûz de ji şefeqa sibê de seredana goristanên gund bikin û bi taybet yên li navenda bajêr dimînin ku piraniya wan bi gundên xwe ve girêdayî ne. Lawma yekem gav seredana goristanên gundên xwe dikin û pişt re bi arkê xwe radibin û dest bi seredanên malbatî dikin. Ev dîmen ji navenda bajarê Efrînê ne û wek xuya ku sarbûnek di liv û tevgera xelkê de heye. û welatiyê ku ev vîdeo ji arkera şantiye tekez dike, ev sala yekem e ku piraniya xelkê ji ber rewşa ewlekariyê nikarîn ji navenda bajêr seredana goristanan bikin. Her wiha yekem car ku mayîn li ser goristanên Efrînê diteqin û tanha nehatiye xuyakirin ku kîjan alî bi vê çandina mayînan li ser wê goristanê rabûye. Di duyem roja cejna Remezanê de mayînek li goristana gundê Sînka yê navçeya şehra teqiya û di encam da şehîd û birîndar ketin. Îro roja şemiyê mayînek li goristana gundê Sînka teqiya û di encama wê teqînê de welatiyekî şehîd bû û 4 kesên din ji yek malbatê birîndar bûn. Ji derek taybet ji arkera ragihand ku zarokê 13 salî bi navê Diyar Abdulqadir Sîdo di encama wê teqînê de şehîd bû û 4 din ji heman malbatê an ku malbata Sîdo birîndar bûn. Wa û birîndar ji bo çareseriya tendurustî hatin veguhestin. Tê zanîn ku yekem care ji destpêka şerê Efrînê de mayîn li ser goristanan diteqe û tevî bi dihan ji welatiyên Efrînê ji ber mayînên ku çekdarên yepekê çandine şehîd bûne, lê eva cara yekê ye ku li ser goristanan mayîn têne teqandin û tanha lêkolîn li ser wê yekê nehatine kirin û bi taybet piştî ku tîmên endezyariyê bi karê pakkirin û rakirina mayînan li seranserê Efrînê rabûn.